8 مارس جشن جنین جهانی لهمو جنان پیروز دکن. يعني براستي جشنك جهانية لأما أم جشن تاني بيكروج إما بناسانكن بوش إما 8 مارس دميجوي جهان دا دميجوي قال كردا دميجوي أم بيجن جنان بتايبت دا وك روجكي تايبت تي ناسين جخاو روجي تايبت جي وك روجي برخداني روجي تيكوشيني روجي دركتن الهمبر سيستم دا سالدار سرمداريه يعني وك روجي كي بأم شوية إما بناسا دكن جخا وك حركز جي دزاني دديرو كد ميجوي قلي كردا جنتني قلي كرد ميجوي قلاندا يعني شكستين سرجن هاتبون كرن سي شكستين ديروكي سرجن هاتن كرن جبوه جي يعني خاصة في 7 سال 21 ده جوه مجوی دیسا و شکستنی چهارمین سرجن بدن مشاندن لامال برانبری و اما و گلی کرد نتنی گلی کرد گلی جهانی به توای گلی کود هندور کردستان ده گلی کود هندور فکر و فلسفه بر آبو ده کو ام فلسفه کو بو وک رونیه کی جمو گلان را اما دبینن روج ایرو جن راد بن سرپیا راد بن درد کبن قادا هر وها ده همو بشن جهانی ده ام دبینن يعني دركتن هاي سري راكرن هاي دنگ برز كرن هاي الهمبر ام سيستما او جي گشتيج بو وك داخازي آزاديا جن وك هبوني جن ده هندر ام سيستم ده چون جن توانه به ده هندر ام سيستم ده خا بده ناس كرن كو امشي وك جنم ناسنامه من هيا خودي ناسنامه خابونم يعني بوي ما بس اما وك 8 مارس ددم بيناسا كرن تاني وك امبيجن وك روجكي دهندر ديروك داينجي دهندر بشكي جهاني دا كوهاتيا كرنا جبر دو في 7 ساله هاني دا اما دبينن چقاس جن دركتن قادان چقاس رخصتن بناوي جن دركتن چقاس جن تقاني بون دهندر في 7 ساله دا بدنگ و رنگ خوا بدن ناسين بتايبت وك روجي ايرو برخدان روجاوا برخدان جن تناس كرن شورش روجاوا شورش جن تناس كرن اما وك جن هول ددن ام شورشي كو وك روجي ايرو اف 13 سالن دهندر روجاوا دا دهندر باكو روجلات سوريا دا دست بكرديه بلاوي همو جهاني بكن كو هر جنك د جهان دا خبد ناسين هر جنك د جهان دا كانه به ام ميجوي كو ميجوي جني ميجوي خابوني خبد ناسين جبوجي اما دبينن يعني بتششي ويدبي بلا بي اما د هر سيستم كده د هر كاته كده اما وك جن سر بيان رادوستن وجبو داوي مافو هبوني خاجي وك ناسنامه خاجي لهمو جهان جي برز دكن و ام 7 ساله 21 کو دجمن دخازه سیستم دسالتدار سیستم باوک سالار دخازه کو 7 ساله 21 بکی شکستن چهارمین سرجن اما او شکستنه رد دکن البرانبری و برخودان و تکوشین خو بردوام دکن و بلند دکن و برز دکن هندر دیره که دوک هر کجی دزانه دمه کو ناسنامه جن بیوندا کرن هلبت و جواکش دیوندا کرن و کوملگه ده ولادة نامني أوجي توندا كرن جبوجي إما ديتن يعني ده في دروشمه جنجيان آزادي وك ناسنامه جن دركت بيشوا وتواني بو ببه رنگك و دنگك جاو پیاوانی کو وانجی دیتن کو راستی اگر جن آزاد نبی جواک آزاد نبی کوملگه آزاد نبی لبرانبر ویجی يعني او هزين سيستم كار او هزين جنسيات پرست او هزين كو زاين پاريزيه دهندر جواكي دا آوادكن تيك ناچن هل وها يعني ام درشمه بو درشمه كي جهاني كو هر جنكي بوي ناسنامه خاطي داديت دو جه خود في بن درشمه في ناسنامه دا جه خوگرت وما نهاد بين نتني جنين كرد هندر كردستان ده هر وها او جنين انترناسيونال كود هندر جهان ده بر بناوي فيمينيست بناوي رخصتين جنين يعني ديتر درد كاتن قادا كوك ناسنامه خابد الناسين ديتن او ناسنامه راستقينا جبوجن ناسنامه جن جيان ازاديه جبر اگر جن آزاد نبی جیان آزاد نبی و اگر جیان آزاد نبی کملگه کی آزاد نتوانه جیانه کی آزاد به دست بخینه و نتوانه
وڵاتێکی ئازاد جی بدەست بخینێ هەلبەت ئەم دروشمە جی بوەک ناسنامەیەکی ji بۆ هەموو نەتەوەک و ئەو نەتەو دەولەت بروخێ li بەرامبەری wê netewa demokratîk sîstemê netewa demokratîk bê avakirin ku ew jî kuane bê di hundir cîhanê de her mirovek her kesek bi nav û deng û rengê xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe bi hebûnê xwe dîrokî xwe bide nasîn û kanibê wek nasnameyên cihêreng di hundir cîhanê de belav bibe û tuanibê bi vê nasnameyê cihêreng li berember em sîstemê deshilatdar xwe bide nasîn û xwe pênase bike. Em duruşmeyê jin jiyan azadî bû nasname me got li berember wê jî ême demê em dîrokê dixwînin em dibînin dîrokê de çend şikestin ser jin hatin kirin bi çi şêwazî hatin kirin xwastin bi wê yanî xwastin li berember wê nasnameyê jin şikestinên çawa ji bo jin yanî şikestinê çaremîn ji bo jin bidin diyar kirin ji bo wê jî ême dibînin yanî em berxudanê ku rûjê îro yani rûdaya ji xwe ji dîrokekê ne ji yani çawa ne ji rûj û saetkê de em nasname derketiye yani bi ked û xebat û berxudanê ku ewqa sal hevalên jin ku di çepera dan li serê çiya da ku di qada da ku di hundir civakê de bilewekê xwe rêxistin kirin xwe perwerde kirin ji bo ev nasname derkeve ji bo wek hebûnê xwe xwebûnê xwe bide diyar kirin ji bo wê jî ême dibînin yanî niha bi ew nasnameyê ku jin jiyan azadî derketiye wê li hemû cîhanê ew nasname belav bibe û wê bibe destek ku ew jinê ku di wê serdemî borî de şikestinên kulser wê hatiye kirin di vê saliyê ku 21 de bibe şahidê berxudanê xwe şahidê azadiya xwe şahidê berxudan û têkoşîna xwe ku ew şikestinê çaremîn li serê wê nekirin û bibe berdewamiya heştê adarê ku ême rojekî cîhan belkî rojek cîhan pê pîroz dike ya jî dide nasîn ême di her katî di her şwînê di her demî de ême wek jin jiyan azadî wek duruşme digirin ser milê xwe her wiha dikin duruşmeyekî cîhanî ku ême jî di em sed salê bê de jî tuanibin azadiyê xwe bigirin dest kanibin serxebûnê xwe bigirin dest kanibin bi têkoşîn û xebatê xwe ked û xebatê xwe kanibin karekî hevbeş jiyanekî hevbeş yanî ne tenê jin pêwîste tê bikuşê kanibin li berember em sîsteme yani em sîsteme deshilatdar hevalên piyaw jî bixin em xete ku ew jî li berember vê deshilatdariyê tê bikuşe ji ber em deshilatdarî ne tenê jin kir kûle her wiha zilam jî kir kûle piyaw jî kir kûle ji bo wê jî bi têkoşînê jin bi têkoşînê piyaw ême twanibin hevjiyanekî azad hevjiyanekî hevbeş di hundir civakê de di hundir komelgê de di hundir cîhanê de berz bikin û bu em şêwayet kanibin jiyanekî aştiyane jiyanekî azad jiyanekî wek hevî xwast bidin avakirin. Ji xwe cejnê 8 Mars ême li hemû jinan li hemû cîhanê pîroz dikin bi em duruşme ême dibêjin ne yek roj hemû roj 8 Mars e ême wek jin jî yanî wek jin pêwîst e ême di astê berxudan û têkoşînê xwe de astekî berz bikin rolekî berz bilîzin ji bo wê jî ême belkî ême gavekî avêtin lehîn 10 gav li pîşê me heye ku ême bigînin azadiyê xwe û serxebûnê xwe bû wêj wek bengawaziyê min ji hemû jinan re ji hemû kesên azadî xwaz re ji hemû kesên ku baweriyê wan bi neteweke demokratîk azad û aştiyane heye ku ew jî dakevin qada ku dest bi dest mil bi mil em twanibin em paradigme durist bikin em paradigmeyê ku rêbertî ji me re danî bû parastinî ekolojî netewa demokratîk û azadiya jin twanibin civakekî azad û civakekî hevbeş durist bikin twanibin em bi em şêweye di hemû cîhanê de wek babelîskekê bin ku di hemû cîhanê de jî belav bibin.